تماشاوانên hêja li ser vê babetê mamê betal Hesen Hesen ji Stenbolê li gel min e Mustafa Hesen. Dem baş birêz Mustafa Hesen. Ev bûyera ku çêbûyî. Biraziyê te radestê Bereyal Nusra bûyî. Çi çêbû? Ger em ji te werbigirin kek Mustafa. Dem baş terawa. Mamosta. Ez Mustafa Hesen'im. çêbiye berê delal niha berî vê heft maha li vir hemlak rabî wekîlên minet bi şekil am derbasî Sûriye kirin. Rabî vê qiçika betal kirê birayê min derbasî Idlibê kirin. Cem Cebet-i Nesra kirin. Rabî li derê Cebet-i Nesra e'tîqal kirin. Dema haletî me para dixwastin, gîşt meblağê $10,000 dixwastin. Pê wê re rabî min muhamî girt. Badî min muhamî girt, muhamî li dawî gindî şixelî. Min muhamîkî Tirkiye girt û li Sûriye jî girt. Muhamî Sûriye mehkeme girt ala esas didî pênca mehî vê mehî were yani badî 2 roj din mehkemî gindî êkê çêbibe. Rabî dû muhamî xeberek da min ku wellahî ku tenfîz hukm bi lêwek çêbiye. Yani niha em wekî min şermedarin ji vê herekê re, ji vê herekê dî Cebet-i Nesra de re. Xêr vê qiçikên me Kurd wana dikin. Bi xêr bi vê tunî yani jarjî dikin. Yani berî mehkemî gendiya bibe jarjî kirin. Mehkemî gendiyê hîn di sibay muhamî vê sibê dûnî xeberek da min ku wellahî ku tenfîz hukm pê çêbiye. Berî vê der roja. Em neşede dikin. Kekê Mustafa min dixwest ez wêyekê bizanibim gelo hûn agahdarin. Du zanin çima hêzên ewleya Tirkiye betal radestê El Nusra kir. Birê min niha gotin heva însanekî kafir e. Heva însanekî murted e. Em İslamên Sinnî ne, em Kurdin, em İslamî Sinnî ne. Em kirmancin. Bes nav li me kirin guhîn berin kafirin. Kek Mustafa her wiha biqasî agahdariyên ku me wergirtî. Betal li Hatayê tê girtin ango li Skenderûnê. Piştî wêna hêzên ewleya Tirkiye diçin wîna li Idlibê radestê El Nusra dikin. El Nusra gava got pêwendî bi malbata were danî. Destnîşan kir ji bo çi wan peran ji we dixwaze. Çima pera ji we dixwaze ji bo çi betal li bawan girtiye. Ev yek ji were destnîşan kirin kekê Mustafa. Tamam, naval bi derê min tarak bu hemle çêbî eno qiçika şebaba î kimlik tune derî xwe tune derbasî welatî gêndî dikin derbasî Sûriye dikin. Rabî çî teslîm Babil Hewa kirin Idlibê. Li wê derê Idlibê nav lênan wê derê murted. Nava ne însanekî Müslim e. Cebet-i Nesra vekirin. û para xwastin fidye xwastin. Ne em ê vî verdin hînê $10,000 bimedin. Belê spas kekê Mustafa Hesen mamê betal Hesen ji Stenbolê gotil min gel min bû. Tamam em jî münneşede dikin Munazzemet Hukukî İnsan û wekîlên spas dikin. Sağ olun. Belê.